Çavimde yen xumari Ahmed û Kerkûke weke agirê baba gurgur dişewitîne dilên xêr naxwazan. Milên te yên nazerîn mehabat û qamiştoye. Gul diyariya xweşewîstan e. Ced û hunav hewlêr û kobanî ye. Ser bilind e ta efrîna rengîn e. Deymên hinarî dihok û Slêmaniyê ye. Evîn diyarî her mêraniyê ye. Bazî kevûk e, badman û amûdê ye. Şillêr li esîman e, botan û gulala ye. Bilbilan deng lêda ye, her çar alî bi ala rengîn pêça ye. Mezgîniya mêrxasa ye, yara min eşqa bêdaw ye. Nazik û bejin libanî ye, serhed û agir ye. Dildarî ye, dikewîne bi vîna her dem sala diyarî ye. Ji bona wanê ta oriyê ye. Silav dide tişta rohaya berbext. Hey dilê jiyanê, şengala yazdan perest ye. Xeman dide her deman, yara min birîndar e. Kur dinale, lê di her demê de û di her katê de ser bilind e û ser liban e û her wêbîne ser liban yara min. Bihar e, xweş û şîn e. Rişte li ber e gudarî midîne. Bihar e, xweş û şîn e. Kevûk e, dil perwîn e. Li ba dil pir şîrîn e. Navê wê can evîn e. Nazik û nazerîn e. Piskan li hep datîne. Çav kildayî û xemlîn e. Navê wê can evîn e. Bijn û bal vejîn e. Dest di nav desta birîn e. Bendewar û rêbîn e. Navê wê can efrîn e. Evîna me bû zîn e. Nav ferhat û şêrîn e. Gula her siruştîn e. Firîşte û bihuştîn e. Keça rindik alîn e. Çend derya hiltîn e. Vîna cem û kanîn e. Kurdistan e, her nav evîn e.